Yekî zengîn hebû şîretek li zarê xwe kir berî mirinê. Got zarino ku ez mirim we cinazî min rakir destê min tabûtê re derxin. Bira milet zanibê ez filan kes im çiqas erd û milkî min hebû ez dest boş darime huzûrê Xwedê Teala ne. Lê qiyametê ne mal, ne zarî, ne milk tiştek faîde li te nake. Kehrê huzûrê Xwedê Tealan tu û emelê xwe û Xwedê Tealan tenê. Xwedê Tealan di Quranê dibêje ve kulluhum atîhî yewmel qiyameti ferda. Kê hûn gişkî werine huzûrê Xwedê Tealan bi tenê xwe, bê mal, bê zarî tu û emelê xwe û Xwedê Tealan tenê. Tiştek pê ve tune ku însan ji dinyayê xwe re bişuxile, bes ne ser hesabî axretê xwe. Tiştek pê ve tune ku însan malê xwe çeleng bike, bes ji xwe bîr meke qebrê xwe çeleng bike bi emelê salih. Qebrê xwe çeleng bike bi emelê salih.